Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medî ya Panorama Çarpelê îşev ez û rêzdar Ridwan Badînî ku bi xwe mamostê Zankoya Selheddînê li Hewlêrê ye û her wiha beşa ragihandinê da berpirsyarê wî ye. Em ê bi taybet li ser van rûdawê hay dawiyê bi taybet li ser ew konferansa pêkhateyên Sûriyê ku li Hesekê çend roj berê niha hate pêkan em ê li ser wî biaxivin pişt helbet li ser wî wextê em diaxivin piştî wî çi rû dan dewletên derûdor çi hewl dan ya jî çi bertek nîşan dan hikûmeta Şamê çi got em ê wan teva bi birêz Redwan Badînî mêvanê xwe re em ê ew bikin. Birêz Redwan Badînî tu bi xêr hatî ser sera serçeva hatî. Zor zor spas, gelek spas kak Mîrza. Memnûn. Belê, ez dixwazim ji bînera re bêjim ku rêzdar Redwan Badînî di piştê rojekî wî konferansî meqaleyekî jî ya jî nivîsekî jî di derbarê wî mijarê de nivîsandibû. Ji bo wî jî agahdariyê wî jî gelek li ser vî konferansî em ê li ser biaxivin. Birêz Redwan Badînî em dizanin ku ku eva demekî hema bêje ji dehê adarê vir da piştî ew kom çi peymana navbeyna Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de gelek tişt li tû hev goriyan piştî wî Konferansa Kurd Kurd bi Kurd xwe çêbû li li Qamişlo 26 Nîsana 2025 û piştî wî jî dîsa îca îca ev hevdîtinana çêbûn piştî biryar bû ku biçin Fransa Şer'a û Ahmed Şer'a û Mezlûm Ebdî biçin Fransa li gel ewkê Amerîka jî li wê bicivin. Her wiha çend civînên pêşiya wî de jî li gelek deran bi berpirsên Amerîkî ku li wê Toms Barak re jî çêbibû, gelekê rûdanên wisa zû bi zû çêbû ku ku her yekî belkî hem li gel peymana li gel hevdîtin ya jî peymanê bû ya jî li dij wî peymanî bûn ya jî sebeb ew bû gelekî hewl dan hatin çêkirin. Pêşî em dikarin bêjin Hikûmeta Şer'a bêjin ew lijneya ya jî ew pêkhate ya jî ew komîteya ku di di 26 Nîsana civîna civîna Kurd bi Kurd ve derket ew pê nekir, wî qebûl nekir heta niha jî hê bersiva wan ji bo hevdîtinê ya jî ew kekî nîşan nekiriye. Helbet di binê vî de belkî ew kên Tirkiyeyê jî heye cenabê te dikare behsa wî bike. Û piştî wî jî îca îca ev bûyer pêk hat. Dikarî çi bêjî yanî yanî pêkhatina vî bûyerê ya jî pêkhatina vî konferansî ê pêkhateyên Sûriyê tê mena çi çi qasa li dij hikûmeta şer'e ya jî çi qasa li gel e ya jî dixwaze jê re çi bêje? Gelek gelek spas spas ji te û ji bînerên ku li me temaşe dikin. Bi rastî ev ana rûdawa herî germ e. Wek dibêjin tiştê ku ana ne tenê medya, siyasetmedar, roşenbîrê Kurd hemû kesê ku eleqedar dike qise dikin li ser vê rûdawê, li ser vê wek bêjê pêkhatê, vê vê eventê. Wek hûn zanin dehê mehê bû yanî bi şar roj berê niha bû. Cara yekê yê got pêkhatê kêm netewe û kêm çi dibêjin kêmaniyên olî li hev dicivin. Me re kare bêjin piraniya wan yanî Kurd li gel Durziya li gel Elewiya nûnerê wan ê ruhî ê ayînî hazir bûn û gotinê xwe gotin. Yanî ne tenê naveroka vê konferansê her wiha heta dîmenê wan, resmên wan ka wek meselan Kurd em bêjin afrete Kurd bi şeklê modern li tenişt melayekî, li tenişt em bêjin serok eşîrekê, li tenişt berpirsekî olî şîe, elewî yan jî durzî. Ev bi xwe yanî dîmenekî nuh e û naweroka wê wê hevdîtinê jî yekser şirove dike. Yekser em bêjin hinin. Ji mana û wateyan didê wê hevdîtinê. Tiştekî yekcar nuh bû, yekcar giring bû û ji bo hevkirina wan hemû kêm netewan û kêm em bêjin kêman kêm oliyan, kêm tayfe, kêm tayfê kêm ê li Sûriye ji bo giştika derfetek bû ku dengê xwe berz bikin, dengê xwe bikin yek û helwestekê hevbeş çêkin. Helbet wek em zanin jî yekser jî hikûmeta Şerê, hikûmeta Mihemed Colanî nerazî bû. Yekser yanî xemê xwe û wek bêjin nerazîbûna xwe eşkere kirin. Gotin eva ya li dijî wê hevhatina li wê em bêjin rêkeftina di orta Serok Ehmedê Şerê û Mezlûm Ebdî de hatibû. Yanî ewan got li gor wan gereke ev tişta nebaye. Hemû çavdêrên siyasî dibêjin na ewe den tu mana dijberitiya vê dijberitiya a ku hikûmet pê diştexile û şere pê diştexile tune. Temamen di wê arastê de yî, di wê wek bêjê siyaqê de yî ku Mafê hemû kesê heye raya xwe bîr û boçûnê xwe bêjin. Ji ew ditirsin ji raya gi nav milet de heye. Ew helbet jî pêştir hemû ew rayê em bêjin van kêmnetewan dihat çewsandin, nedihat bihîstin, nikaribin dengê xwe bigihînin hîç kesî ne raya giştî ne jî dê em bêjin ragihandinê qise bikin. Ji ber wilo jî Yanî ew ditirsin ku wekî ewana xwe bidin ser hevdu jimara wan dibe dora em bêjin wek gelek kes dibêjin orta bîsta heta sîh li sedî ji em bêjin ji xelkê Sûrî. Ji evaya hêzeke, qeweteke, potansiyalê wê gelek mezin e. Gava ku piraniya helbet ji xeynî viyan ji kesana ê ku wek bêjin ji 20 heta sîhî sedî Gelek sunnî jî, sunnemezheb jî ew jî bi vê rayê re ne. Yanî hemû ne tund in, ne ne em bêjin cîhadî ne yan jî fikrê em bêjin îslamiya a tund hilnagirin. Ji ber wilo eva hanê wek bê tiştekî rêyek nuh eşkere dike, rêyek nuh wek bêjê dide dide pêşiya hemû kesê ê ku daxwaza guhertinê, daxwaza fire hukmekî fire ne ayîn fire çi dibêjin teedudî wek bi erebî dibêjin evana ji wan re wek dibêjê ne telê wan nedihat wek bi kurmancî cem me dibêjin. Ji ewa halê hazir du sê reaksiyonê mezin çêbûn. Bi taybetî ji hatina Fîdan berî du sê roja hatina wî Şamê dûrî ji Şerê jî çû ne Şere Şîbanî. Şîbanî. Çû Enqerê ew dîtin. Yani di van hevdîtina de îja hewl dan em bêjin çi dibêjin minawerek di bikin. Wek bêje helwestek di nîşan bidin û hewl bidin bi hev re dijî pêşketinên ev pêşketinên êg zor pêşketî û ciwan û wek bêje ku miletê Sûriyê bi haceteyî rawestînin. Îca ev in ana tiştê ku ana em li bendenê Ji ber ku gelek hene bi awayên ceda û cawaz ca û cawaz tefsîr dikin. Gelo wê Tirkiye çi bike? Ana Şîbanî û wezîrê bergiriyê ê ku li Enqera bûn bi hevdû wek bêje rêkeftinek nivîsîn wekî ku alîkariya hevdû bikin hevbend hev çi hevbeş jî bin dê wek bêje di helwestê dij Tê texmînkirin bêtir dijî Kurd a. Îca ev tiştê ana cê metirsiyê yê bi rastî. Pêş pêşiya ku em biçine wê ez ê pirsek min heye li wê. Naveroka vî civînî ya jî vî konferansî çi derxist pêş ku hikûmeta şer'a ya jî bêjin Tirkiye, Siûdî û Qeter ya jî ê dina bikaribin jê bitirsin. Yanî çi gotin li ser çi li hev kirin çi derxistin pêş wek naverok çi bû ku evana jî wiha bertekekî bi vî awayî nîşan bidin. Tiştê herî giring ew bû gi hemwan dawa nenavendiyê kirin. Belê. Yanî hikûmetek nenavendî be. Milet hukmê xwe bike. Îja nenavendî jî gelek şiklê wê hene. Belê. Ewan tiştê ku hikûmet dide naskirin aha dibêje ê me nenavendiyek îdarî. Ne gelekî dijî wê ne. Lê li ser nenavendiyê, ser çemkê nenavendiyê dîsê ferq û cewazî gelekî heye di orta hikûmetê de û van kesê ê ku vê konferansê amade bûn. Nenavendiya li a merkezî du sê wek bêj taybetmendî wê hene. Yek em bêjin desthilata wan î a zakonî heye, a yasayî yanî wek bêje teşrîî bi erebî dibêjin a ku karibin wek sê parlemanê xwe çêkin û desthilatekî ê executive ê em bêjin cîbicîkar ê hikûmkirinê yanî hikûmetek wanî xwecihî hebe. Îja ev di tiştê esasî ê wek bêje demokrasiyeta navendiya lam a siyasî. Kurd û hemû wan berê bi wê arasteyê diçûn. Welew bi nav jî nekirin, ne bi em bêjin kirin wek bêje gotin federaliyet, behsa federaliyetê, behsa çemkê nenavendiyê kirin. Lê dîsî jî bi pir bi nermî yani nekirin weke bibe xalek gog li ser tundûtûjî çêbibe. Behsa nenavendiyê kirin bi awakê gogê milet em bêjin Piştgiriya raya giştî bistînin û miletê ê ku ke em bêjin nûnerê wan hebû di wê konferansê de dîs wek bêje razî bikin û piştgiriya wan ji xwe re misoger bikin. Ji ev e du tiştê herî esasî ev e, ev yek jê no ev ev nûnertiya van hemû kêm netewan û kêm olan olê taîfan tema bi şêwekî zor eşkere zor ron dan xwanêkirin û bû qonaxek nuh ji daxwazê em bêjin opozîsyonek nuh dijî hikûmeta şer e. Ev dîsî jî wek me got yanî reaksiyon û Reaksiyona ciya û cewaz peyda bûn him li nav xwe a hikûmetê û him jî bi şêwekî zor taybet hikûmeta Tirkiye got eşkere gotin evaya me wek bêje rehetsiz dike em ne li gel evaya dijî wan hevkirinê ê berî niha gi Şerع û Ebdî wek bêje Em zekir bûn. Ew bi xwe dibêjin vêya. Kesekî ji wan nexwestî, mixabin ew bi xwe yanî ji bîra dikin wekî ev tişte bi xwe wek bêjî têwerdan e, dest têwerdan e, tedexul e. Ne tiştekî hêsan e tu bêjî wela li cîranê min karê xwe dikin bi wî şêweyê ku min ditirsîne. Ew ebeden tiştekî wa tune. Ew bi xwe ji wan ji xwe re van hicet û behana çêdikin û di baweriya min de yanî ne cihê ebeden hîç metirsiyê ye. Ene axir belê. Axir eger eger em ser Tirkiyê biaxivin, Tirkiyeyê heft heşt sal berê heta 10 sal berê na Erdogan di axaftinekî xwe de gotibû ew xetayê ku me li Başûr kir li Iraq kir, em wî xetayê dubare nakin li Sûriyê ya jî li Rojavayê Kurdistanê. Her bi wî bi wî hişmendî birêve diçin û anha jî dîsa jî dixwazin naxwazin ku Kurd li wê bi tu awayê bigihîjin bi tu ewkekî xwe û heta ev hevdîtinê hayê bi PKK re û nizanim çi hemî sebebê wî ew e hemî sebebê wî ew e ku li Rojavayê Kurdistanê Kurd negihîjin tu tiştekî. Yani dixwazin wî xirab bikin. Ê Tirka kirş e û her wiha li wê konferansê de konferansekî xelqê Sûriyê hatiye bi hev bêjin pêkhateyên Sûriyê hatine bi hev ji xwe re ji bo welatê xwe ji bo jiyana xwe ew kekî çêdikin şîroveyekî ya jî hevdîtinekî çêdikin, konferansekî çêdikin. Di wî konferansê de hê tu tiştekî ku diyar nebûye, hê tu tiştekî ku misoger nebûye, bes la navendî ku dibêjin, ne navendî ku dibêjin, ji wî pêştir tiştekî wisa tune, ne navendî jî wek cenabê te behs kir, tê de bêjin îdara bes bajar heye, tê de belkî di bajêr de behsa ziman heye ya jî bêjin xwedmuxtariyet heye ya jî bêjin federalîzm hemî tiştê de hene. Êce evana naxwazin qey naxwazin ku evana bigihîjine tu tiştekî wek dibêjin yek dewlet, yek millet, yek al her wiha wek Tirkiye ku ji bo xwe dibêje li wê jî ew dike. Tirsa Tirkiye em em dizanin ku tirsa Tirkiye mesela Kurda ye lê em em dibêjin tirsa Ehmed Şer'a çi ye di vî warî? Eger Ehmed Şer'a, eger Ehmed Şer'a dixwazim ji cenabê te bipirsim ku vî. Ew kî qebûl neke dê bikaribe li Sûriyê hikûmetekî çêbike ya jî hemahengiyekî çêbike ya jî lihevtinek lihevkirinekî çêbike nav xelkên Sûrî de? Kak Mirza heta niha rayek tekûz zor konkrêt û ron li ser Ehmed Şere çênebûyî. Ne li nav xwe ne ji derve. Yanî hemû kes dizanin çawa ew hat ser hikûm. Li motosiklê xwe hatin ji Idlibê bê yek fîşek wek bêje biteqînin. Eva hanê jî cê wek fikrê ye, cê hizra gelek kesa ye. Yanî ne li ser wî û ne jî li ser em bêjin ew kesê dora wî. Gava ge ana tiştê li ser wî tê gotin heta tiştên wa hene me re hemû tiştê me re bawer nake teban lê ew tiştê li ser tê gotin li wê derecê ne ku me re dimîne behetî. Yani ya gelo ev tişta mumkin e li dinya me, dinya pêşketî, dinya ku gi anha tiştek nemayê bi veşartî û zam çi lehiya înformasyonê li her derê ye. Yani bi wan şêweyê ku ew hemû înformasyona ku heye hîna jî dibêjin ew bi xwe ne li Sûrî çêbûye, ne li ne Sûrî jî. Tişt min îro xwendin yani bi rastî mere mere sersoman dike ji qewla Sorana. Yani dibêjin yani wek tarîxa Sûriyeyê berê de ne li kem de salê şêstî hefteyê de yek hebû bi navê Kohên yani Îsraîliya ew li wir şandibûn li wir mezin bû hişt giya asta ku bibe postekî yekcar mezin wergire di nav hikûmeta Sûriyê de. Ji hin hene dibêjin eva ji teqrîben wilo ez nikarim ana hemû wan bahana bînim û ne cihê nîqaşê ye va behsek dîtir e. Lê tiştê wan ser dibêjin ku nêviyê wan rast be yani me re nikarim bêje eno eva ya tiştek li cem wî heye ku bide. Eva ya û ji xeynî wê jî anha heta dema ewil hinekî jî wa heval hevalbendî wî digotin wela ê baş e tarîxek wê hebû ne gelekî safî bû lê anha dev ji wan hemû wek bêje karê xwe û û wek bêje pozîsyona xwe yê kevn berdayê nema Ehmed Şer'ê berê lê anha dibêjin anha Yani heta Amerîkiya jî îro wala do bû. Belê îro doy vay. Jêr wek bêje gotin wekî anha em dibînin hêdî hêdî ê cemaetê ê Qaîde û cemaetê ê Hurrasdîn û hin grûpên dîtir ji xeynî ji ê yabanî ê ecnebî ê got nav wan de Ji xeynî mesela Uzbek û Çeçan û Nirçi û Îgor wana hela wana hesabekî din e. Dibêjin evê ku hîne Sûrî ne ewana anha wek bê serê xwe bilind kirine û di bin sîbera karê vê hikûmeta nuh de kar dikin. Eşkere ne. Û ji xeynî ji tiştê ku li nav civatê dibe, li şeqama dibe, li cada dibe yanî gelek însan hene bi pîrekê xwe re newêrin nema wêrin derkevin cada. Şeqama dipirsin ka isbat bi ke ev keça te yî ya xizana te yî yan jî wek bêje afreta te yî. Yanî bûyî tiştekî ji Efxanistan jî xerabtir. Îca ev bi hemû van tiştê ku rûdawên ku rojane em dibihîzin li ser vê vê grûpa ku li ser hukm in, me re bawer nake ino ku tiştek heye ku bihêlin ew baweriya milet bistînin yan jî Baweriya em bêjin raya giştî a navnetewî bistînin û bimînin ser hukm. Halî ana halê hazir roj bi roj asta baweriyê dadikeve, nizm dibe. Ji wan kesê ê ku piştgiriya wî jî kirin, heta Amerîkî jî roj bi roj ana hêdî hêdî ew tiştek ser hilanîn dîse wek dibêje diçepsînin. Dîse ew meselê ku Xwestin wan em bêjin sizayan li ser wan rakin dîsa ana yanî ranekirin û baweriya min dê yanî tê dahatûyek ron û em bêjin tu li dahatûya vî rejîmî tune. Wê nikaribin bi vê siyaseta xwe, bi vê mentalîtê û zihniyeta xwe karibin hukm bikin. Yani ew bûn ê ku ji hin kar lazim bûn ji bona proseyeke konkret têkdana rewşê û ew kesê ê ku nikarîbûn em bêjin hikûmeta Esedî berê. Biruxênin ew anîn tenê ji bo wek bêje qonaxeke katî ê lê jî heta kengî wê bimîne wê çawa karibin wek bêje ji vê ji vê ji vê zehmetiyê derkevin û çilo karibin şûna wî dagirin. Gelek ana eşkere fikirî dibêjin ez ez ew jî anha ketî şûna Esed bi wê hawê Got hemû hemû kes jê ne razî bû. Yanî ew tiştekî nuh li cem wî nemayê ne bêjin ne bidin. Belê axir meriv dikare bêje dewletê mîna Sûrî li çê mîna Tirkiye mîna Siûdî mîna Qeter ku niha niha bûne ew kê wî sponsorê wî ku dixwazin wî bi ser hukm ve baştir bikin nizam wî îşê wî çê bikin lê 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 ger û kes jê re nabêje binêre te şerê Elewiya kir li peravê Sûriyê ku dinya tev li dij wî derket tu mecbûr mayî paş ve kişiye. Piştî wî tu çû te li Dirziya xist, te şerê Dirziya kir nêzdîkî 1700 kes tê de mirine ku dinya ji wana zarok û jin û nizam çi hê jî cendekê wan li ew kêva Yekîtiya Mileta Teze raporekî derxistiye ku tê de çi hatiye kirin. Û piştî wî jî te te rabû dest pê kir na îca na tu çûyî der û dorê Helebê û der û dorê Hesekê der û dorê Reqayê wan dera te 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 eskerê xwe ewkê xwe çi ye milîsê xwe li wan dera top kiriye eskera top kiriye ku tu îca na li wê êrîşê Kurda bikî ya jî êrîşê wan bêjin eşîrên Ereba ku li gel te nîne tu yê êrîşê wan bikî bara şer bikî. Bi vî awayê bi vî awayê ew ê çawa bi ser bikeve ez wî Yani aqil aqil mantiq kesekî bi aqil be mantiq wî nake û nikare bike jî lê va van hal do do li Tirkiye bû ew kê wî û li wê bi vara li hev kirine ku ku wezîrê derveyê Tirkiye dibêje em rê nadin ku nizanim ev tiştana pêk werin ku hikûmeta şer'a jî jê zirarê bibîne em ê heta bikaribin em ê şerê wan bikin bi hev re peymana şêwirmendiyê çêkirine peymana eskerî çêkirine peymana nizam çi kirine îca bi rastî piştî wî ew ew civîna civîna ku dê li Fransa çêbiya piştî wî dane seknandin Kî da seknandin, çawa da seknandin, çima da seknandin, divê divê em viya jî meriv biaxife li ser wî. Yanî Tirkiye got heta gotin ra Tirkiye jî here wek aliyekî biçe beşdarî wî civînî jî bibe pêşniyarek wisa jî hatibû. Lê ji nişkav da ew civîn ji ortê rabû heta roj jî danîbûn gotibûn ez zanim Mezlûm Ebdî gotibû heta 10 rojê din ew ê ew tişta hazir be em ê li wê bicivin lê piştî wî niha kesekî behsa wî tiştî nake ve yek a duduya sê çar roj berê niha gotin dê civînekî wek ê Hesekê dê li li Swîsra çêbibe. Ew jî nizam çêbû çênebû tu dengê wî tune. Belê. Zanê Kak Mirza ew meselê sedemê wek bêje hilweşandina wê danasandinê ê ku gerek bû ba li Parîsê û û xeyrê wê ana jî hinek dibêjin na bara Şamê be ne li wek bêje ji derve be. Ewana gişt manê wan hene. Yanî gava ku em bêjin naveroka wan danûsandina dîsê Em bêjin kêmek be jî ne 100% be sedî em bêjin 40 50 behsa Kurd a û behsa nenavendiyê û behsa şêwazê hikûm û demokrasiyetê û wek bêje firehizbiyetê hebe gavakê behsa van tê kirin hinek be jî kêşa Sûriya kêşa Kurda di nav Sûriya de dibe navnetewî Yanî ne tenê em kesê em bêjin peywendîdar li nava Sûriya de beşdar dibin, ew kesê ê ku xwedî hêz in, xwedî desthilat in, xwedî îmkaniyat û derfetin mezin in, ewana jî helwesta wan heye û wê wek bêjî kargeriya wan hebe li ser pêşve şûnên van hemû dahatan. Îca em ez bêjim Lê eva han tişkî di tîne bîra me ro. Yanî eva dî ji cara pêş berên hat te pirsî ka çi çi wî heyî û çawa wê ev karibe wek bêjî berdewam bike. Dîs ev pirs tê bîra me ro. Eva êmê di baweriya min de di salê hîna sîhî de çilî de wela çilî de piştî şerê cîhanê duwem Bernard Lewis hebû profesorekî bi eslê xwe îngilîz bû li çû Amerîka ew cihû bû welhasil ewa mesela li hilweşandina Rojhilata Naverast nivisî. Îja ew. Anha jî yanî komelek ji em bêjin akademîsyan pisporên zor wird di warê Rojhilata Naverast de. Ê ku ji nêzîk ve meselê pêşveçûnên civakî, komelayetî, meselên em bêjin dahatê van welatan ji nêzîk ve lê dikolin, ew dibêjin Hemî evaya berdewamiya wî planê Bernard Lewis e. Evana wî çaxê wî yanî mere kare bêje planê wî ew bû wekî hemî Rojhilata Naverast tev hevdû bibe. Yanî bê hilweşandin. Yanî her her welatek em bêjin Iraq bibe sê dewlet, Sûriye bibe çar dewlet, heta Erebiya Siûdî bibe sê çar dewlet. Hemî Tirkiye bibe sê dewlet, çar dewlet, hemû welatê Rojhilata Naverast planê wî ser asta hemû Rojhilata Naverast bû. Anha jî îja gelek dibênin hatina şere tenê di wê wek bêjin nerînê de mere kare lê binere. Wekî di tiştekî mantiqî ku hanî bi hebe li cem wî ku karibe pê xelkê razî bike, pê em bêjin bergiriyê li xwe bike, planê xwe bike, bîr û boçûnê xwe bike, hizrê xwe bike tune. Yani mere tişkî na jê nabihîzî ji xeynî walla hinin hene xwestine ge ew bê wî planê wî go ê go ge veşirtî û nexwaneyî wek bêjî didê xwanê kirin ji bo raya giştî xelk dipirsin aya piştî van helwestan wê çi rû bide çi li pişt wî heye. Îja em ê baweriya min de eva han planê Bernard Lewîsê ê go piştî şerê cîhanê duwem ew planê û berê jî Berî 30 salekî bûbû xeftina gelek pisporê û ragihandina cîhanî jî. Heta tê bîra me navçeyê Condoleezza Rice wezîra derveyî a Amerîkî behs behs dikir wê demê. Gelek gelek li em bêjin govar û rojnamê Pispor de behsa vê tiştî tê kirin bi wirdî û plan wek bêje qonax bi qonax wê çawa berdewam bike. Îja eva hanê êm texmîna min de eva cihê herî ana ku baweriya me ro pê tê gava mere van wek bêje çi xelekan wek dibêje dide ber hevdû û mere wek bêje tiştekê jê jê wek bêje derdixe stintaş dike ew wekî ku ev planê Bernard Lewisê Û anha jî li gora siyaseta a nuhê a dawî a vê dema herî dawî nêzîk a Îsraîlê jî ew e dibêjin wek jê nibûatê yan jî wek bê çi pêşbîniyên Eş'ya ew nebiyê wan ê ku ino wela wê wextek bê divê li gor wan ew wexta ana hatî ku wê Şam helweşe wê Şam xera bibe û û heme em bêjin tiştê ku pê ve hatibû girêdan wê nemîne. Yanî û wê bi dewleta Îsraîla mezin çêbibe ji Nîl heta Yefratê heta Furatê. Yanî ev in ana tiştê ê ku gi pêş çav in, ê ku xelk pê qise dikin, ê ku gi çi dibêjin derfet heye Got, Mere pir zehmet li me wek bêjê heta dayî karibe îsbat bike. Lê mademê ew şerê wilo çêbû, şerê Îran û Îsraîlê, şerê ku Îsraîlê ket başûrê Sûriya û piştgiriya Dirziya kir, li Şamê xist, li navçî. Yani ev tiştana kiştekî îsbat dikin wekî ku Ew tiştê ku dihatin nîşandan bona wan gavê ê ku hemû kesî nizanîbû wê çaxê, ev anha bêtir baweriya me ro tîne wekî eva ye ew perçeyekê ji wî planê mezin ê ku Bernard Lewis çêkiribû. Bi kurdî ev me re kar bêje. Ne belê bi kurdî em me re dikarin bêjin lê mesela wek berpirsê Amerîka Barak wextê ku cara ewilê hate Sûriyê bi awakî din xeber dida. Yani hema bêjin wekî Sûriyekî yekperçe, Sûriyekî nizanim yek dewlet û nizam bûye away xeber dida, bûye away tevgeriye. Ew jî nêrê piştê şerê Dirziya û piştê civîna ewilê ê Fransa ya jî ê Siûdiya û niha jî lê nêrê ku ku bi rastî Bi awayê ku ew didît ji Tirkiyê hatibû, ji ber ku hemî ew kêwî ji Tirkiyê bûn, hat kete wê û wana xeber da û aniha jî bi awakî din xeber dide. Gelo ew guherê ya Amerîka ew kê xwe guherand? Ez nizanim. Belê. Baweriya min de ew her gelekî cê wek bêje fikrê cê wek bêje gumanê rast ew gava ewil hat bi zimanekî qise dikir bi mentalîteyekê diçû wek bêje Tirkiyê daxifiya. A lê hêdî hêdî vekişiya. Ana ne tenê ew vekişiya ji wan gotinê xwe, Amerîka jî vedikişê. Yanî ji ber wilo em ez dibêjim yanî yanî Trump kê teklîf kir? Yekî wek xwe bazirgan yanî Tom Barak bi xwe bi dehan problemê wî ê çi bazirganî ê kirîn û firotinê ê banka hebû û heye. Ji ber wilo kes yanî bawer nakim ku ew gotinê wî Ê ewil û ê dawî jî wek bibin cihê baweriyê. Ewana ew in ê kesê ku tenê şabê wan tenê pera dibîne. Yanî kar, siyaset, çi dibêjin danûstendin, diplomasiyet bo wan giştik beramberî em bêjin pera ye. Mixabin ev walla ew jî ji xwe mademê ew siyaseta wî bi wî hawî bû yanî ji xeynî wê pê ve kesekî dê Nikarîbû heqê van danûstandina kiriba. Yanî yekî xwedî teşqele, xwedî problemê mezin, xwedî dîrokek ne rast, ne çi pir problem û mişkile ew bû ê gog şandin ji bona wan cihê ku hîç tiştekî gog ilmî û mentiqî û em bêjin Fikrek zelal tê de hebe tune be çûyê şandin wê de. Ji ber wilo ev jî gotina te cihê xwe de ye rast e. Heger ge ewan dîtima problemek wek bêje ilmek jê divê, zanebûnek jê divê, backgroundekî siyasî û hizrî jê divê wê kesên dîtir şandibana. Lê ew kes şandin ew ê ku tişta bide di ber hevdu her bi mantiqê Trump yanî êdî mantiqê Trump belkî hinekî Kêm zêde ji demek dirêj de wek bi siyasetê dike û hinekî em bêjin zelalbûnek ne wexasî jî bi tê heye. Lê eva bi carekê re yanî çû cara yekê temamen gotinê ku li Enqera xistibûn serî wî û ji xwe ew nûnerê welatê xwe bû li Enqera yanî ew gotinana bêyî ku zanibe ew ê red red fi'la wan wek bêje wek bêje reaksiyona xelkê çi be dubare dikir. Îja Ev yanî çi yanî mere bi erebî gotinek heye elhasil yanî mere dibêje şerul beliyetî mudhikun yanî cê tiştê bi erebî yanî ew tiştê ku gihatî giçêkê yanî cê ken e cê laqirdiyê ne cê ku mere baweriyê yanî mere kenê mero tê bêtir ku mere hestekî din mero çêke. Yani ne bi dîtina nizanim meriv meriv bikar gelo Amerîka wisa ew çax wisa difikiriya ji bo wan tişta pê da gotin û îro jî wek Pentagon niha dibêje dibêje ya şer'e hemî sereskerên te generalên te hemî wan terorîstên ku me me pere danîbû serê wan ku wana bigirin bikujin. Li her derê ewana serperiştî dikin niha. Tu yê çawa bi wî ordî bikaribî dewletekî ku em dixwazin çê bikin. Yani Pentagon teze wî dibêje ma 10 roj berê 20 roj berê 30 roj berê wî tiştî nizanbû. Zanibû ku ew in û îro jî dibêje wiha nabe divê tu biguherî. Ê Tirkiye jî naxwaze biguhere. Gelo Pentagon ewa şerê navbena Pentagon û ya ji Amerîka û Tirkiye de ye? Valla ya jî ya jî ya jî navbena Suudî û Tirkiye de ye. Valla hemûyî. Hemûyî. Yani ew encamê van hemû çi bê pişberiyane. Ev tiştekî dijî yektir in. Dijberiyane. Encamê van hemû dijberiyane. Min xweşbextane wek dibêjin ez jiyana xwe de sê çar cara wela ez çûm Amerîka. Rayek giştî zor pêşketî li ser Kurdan nav milet de, nav kesê roşenbîr de, nav kesê ê em bêjin siyasetê dike û gelekî gelek pozîtîf li nav wan de heye ser Kurdan. Keç û xortê Kurda ê ku şerê DAIŞ kirin yanî kêmek bijî wek bêjî sefhak nih, laperekî nih di mêjûa herêmê de û mêjûa Kurdan de nivîsandin hiştin ku xelk hinekî bijî. Van zêdetir îhtîmamê bayexê bidin kêşa Kurd zanibin eva çi miletê çi dixwazin çi wek bêj zulma ser wan tê kirin ji bo çi yanî bi awakî sade besît yekser wek bêjî piştgiriya Kurda dikin. Lê evaya Her her wiha jî yani lobiyê Kurdan ne li wê derecê xurt in. Em bêjin lobiyê herî xurt yek ji wan lobiyê xurt jî li Amerîka ala fikra Tirk bi xwe ne. Yani ji xeynî lobiyê ê em bêjin Îsraîliya ê Ermeniya xurt e. Ez çûm rojnameyeke bi navê nema tê bîra min sernûserê wê jinek bû. Ja hinekî ji pêr şexilîm heta me danûstandin kir bi Rûsî ji pêr şexilîm. Besa min yani Raya giştî heta niha mayê wek xwe baş e, pozîtîv e. Lê ne di hemû wan kesanî kar karger ê ku kargeriya wan ê ku tesîra wan ê ku tesîra wan heyî li ser biryarê Amerîkî tim wek bêjê alî Kurdan e. Gelek ji wan yanî ji wan re ne kêşe ye. Ne kêşeyek gelek mezin e. Em bêjin Ermenî car carna meselan raya wan çikî din li ser Kurda. Lê ê em diçûn ku jî ev han pirsa ev jî wek bêj bi vê girêdayî tim yek di do ew kesê êk hazir dibûn Tirk bûn. Kar kargeriya wan jî baş heye. Ê lobiyê Tirkî li Amerîka. Ew jî gelek bi qewet in û gelek para xerc dikin ji bona wek bêjim destxistina piştgiriya em bêjin rayedar in û biryarder in Amerîkî. Îca eva wek te got encamê van hemû wek bêjê kesê ê ku destê wî di nav vê kêşê de heye. Ji xeynî îca wek te got Siûdiye û Qeter û Îmarat û hemû welatê dor û ber evane hemû Yanî Sûriye bûye ew pirsgirêk, ew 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 meydana a ku ke her yekê çi jê tê dike û her yekê li bende em bêjin perçê xwe yê ew ew çi dibêjin para xwe yê ji bona dahatiwa Sûriye. Baweriya min de yanî kêşe Yani kêmek bijî heger Kurd karibin îstîfade bikin wek bêjin van hemû dijberiyan wek bêjin ji bo xwe bi kar bînin, karibin xwe biparêzin, karibin nekevin wan şerê ê ku ne misogeriş em bêjin serketina wan. Tirkiye em çiqasî bixwazin yani karibin xwe ji wan ji şerekî rastixwe ji wan dûr bikevin wê baştir be. Yani şer nekevin. Gelek hene grûpê ê ku bi ser Tirkiye ve ne hazir in bi bê wek bêjin naftê hildanê jî bi perenê biçûk jî karin wek bêjin şer bifiroşin Kurda û şer bikin. Lê evana giş ne ji qezencê Kurda de ne. Baweriya min dê ku Kurd karibin vê Yani bi piştgiriya Başûrê Kurdistanê û cenabê Serok jî ku zor wek bêjê diyar bû kargeriya wî û piştgiriya wî ji Mezlûm re û ji hemû kêşa Kurdî re li Rojava re. Yani hişt ku kêmek bijî ew hêvî bimînin. Ew encamê ku em hêvî dikin bibe Yanî ji dest nedin zû bi zû. Îja ev hemê kesek tune ku tiştekî wî ku li Sûrî tune be. Heta yanî welatê ê ku qet danûstandina Sûriyeyê ne diplomasî ne ticarî ne tune bû. Ew jî anha wek dibêje De çi li nav dengdanê de be, çi li nav em bêjin danûstandinê rastixwe be, kargeriya wan heyî li ser van ehdasê tê kirin. Wek berê niha dehê me hebû beqilê me yan jî nema tê bîra min li Konseyê a a Nêvnetewî a a girûniştin ewan hema bi yek dengî ev gotin no ev tiştê ku Sûriya dibe nabe nakeve em bêjin xizmeta çi bêjin istiqrarê û gelê berdewamiyê li Sûriye gerekê xwe biguherin yani ev hanê jî ew welatê ê gog hin ciwan deh û nenîm bi awakî gişe bi hevdû re deng da. Yani ev hane dê xwanekirin wekî ew kesê dûr û nêzîk wek hevdû giş yani ji bo wan kêşa Sûriye bûyî metirsiyek mezin. Belê, axir yekê jî Îlham Ehmed û bi heyetekî ve du roj berê niha çûbûne Şamê. ku bi Ehmed Şer'a re rûnin evî evî germahaya şer yani ji ber ku li ewkê li Hesekê wî alî xwestibûn şer bikin û çiye hêzên aliyên dewletê aliyên Ehmed Şer'a ve li wan dera sînora da yani ew kekî nîşan dikirin ku ew ê bi wan re bi Hesekê re bi ewkê re Hesedê re şer bikin yani haziriyekî wisa dikin îja Îlham Ehmed çû wê bi grûbekê re ez nizanim tiştekî piştî wî çi hevdîtin kirin çi tiştek kirin tu agahiyekî li ser wî nehat tu agahiyek li ser wî nehat lê ez dixwazim eger eger agahiyê te li ser wî hebe tu ji me re bêj baş e û a duduye niha Tirkiye em zanin ji berê de ku piştgirî El Nusra bû û ev HTŞ û nizanim çi û çi û çi û çi heta şerê Minbicê heta nizanim li Efrînê û li Serê Kaniyê wan dera hemî ew ewkên Tirkiyê bûn grûbên Tirkiyê bûn ku piştgiriya wan dikirin ku ji ji wan dera hatibûn. Îca niha wana teva wana teva xistine wî sînorî û Tirkiye dixwaze carekî din bi wan re aloziyê derxe, tevliheviyê derxe û şer derxe. Yek HSD û aliyên Kurdî li ser vî divê çi bikin? Divê çi bikin? Du di nav qada navnetewî de Fransa, Îngilîz, Amerîka û nizam dewletên din ku tiliya wan yekser tê de ye, bi wan re çiqas çi peywendî danî ya jî çi bikin ku ev şer derneyê, ku ev şer derneyê helwesta Tirkiyê li wê bêwate bimîne û her wiha di binê wî de jî binê wî de jî ku bikaribin bi bi êdî dewletên ku em behs dikin bi wan re û helbet eger bikaribin Ehmed Şer'e jî biguherin ka dê çawa biguherin dê çi bikin yanî li siyaseta Sûriyê de bi giştî dibê HSD aliyên Kurdî û ew ew lijneya ku ji wî konferansa 26 Nîsanê derket wek aliyên Kurdî bi hev re çi dikarin bikin ku wan helwestên Tirkiye û ê dewletên ku dixwazin bi Kurda re şer bikin ya jî tu tu ewkekî Kurda di wê de nehêlin em dizanin û her kes zane na Kurd li wê aktora herî mezin in aktora herî bihêz in wek eskerî û wek bêjin hevgirtî ne anha anha belkî heta 26 Nîsanê hevgirtî nebû lê piştî wî konferansî bi awakî jî li hev jî kirin. Êca divê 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 Kurd çawa tev bigerin? Ciwan. Bi eqlane çawa tev bigerin? Çawa bikarbin ew ewkên Tirkiye ji ji roje ji holê ra bikin tesîra Tirkiye û û bikarbin li ser hikûmeta şer'e bikarbin bibin bandorekî ku daxwazê xwe bicî bikin. Pirse gelek xweş e û gelek fireh e. Wek em zanin cara yekê di mêjwa Rojava de mutemerê 26 Nîsanê raya Kurdî wek bêje yek yekrêzî û yek helwesta Kurda kir yek. Tiştekî heta tu bixwaze pozîtîf bû. Ji bo Kurda bû bû qonaxek nih. Lê mixabin mixabin piştî wê anha jî yanî kêmek bi jî anekese dûr e. Anekese ne nav de ye. Yanî em bêjin van danûstandinê ku bi Şamîr dikin yan jî ew mutemelê ê konferansa pêkhata pêkhatê ê li Hesekê çêbû dehê mehê ew jî anekese ne tê de bû. Yanî baweriya min de Kêmek bi jî me re razî yê ji hingavê ê esasî ê reîs serekî ê em bêjin Hesedê got dikin. Ne xerab in lê ji aliyê vê mesela kurd û kurd, kurd nav wek bêje piştgiriya kurda Ev hinekî kêmasî tê heye. Yanî gerek e ew berî her tiştî û di çi biwarê de bê gerek bala xwe bidin ser vê meselê. Wekî Kurd gava ku ji piştgiriya vê biryara wan nedin wê bi ser nekevin. Çi qasî jî xurt be, çi qasî jî em bêjin li ser asta nav xwe û nêvdewletî kesê dîtir wek bêjê tevlî wan bibin ev baş in. Bes Kurd herî giring ku Kurd ne bi dijî Kurd. Kurd beşek ji wan nemîne xwedî bê helwestek bê bê beşdarî kirin, bê wek bêjê piştgirî kirin. Îca ev yek ji daxwa ji kêm çi dibêjim. Ji kêm û kurtiyên ê gelekî mezin ê ku tên ber çava û di ragihandinê ji kêmek bi jî tê behskirin. Car carna tê gotin yanî min xwend carna hinin hene em bêjin berpirsê ê di ENKSê de gotin yanî ino heta dipirsin ku ji li hev kiribûn di 26ê mehê de dîsa anîn ser ziman wekî eva hanê dîsa wek dibêjê çi ji pêşguh xistine ew tifaq û hevkirina me lihevkirina me eva ya dîsê pişta xwe dide wan biryarana. Yanî heger çiqasî kêmek ne gelek be jî ew xalê ê wek dibêje dijberiyê peyda dibin lê dîsê ge heqê hemû kesê heyî kesê çavdêrê siyasî bi taybetî roşenbîrê Kurda siyasetmedarê Kurda vê pirsê bîn bîra wan ev zû ye ku hûn karibin wek bêjin pişta xwe bidin van danûstendinê ku hatin kirin van biryarê ku hatin stendin nabe ku gavekê tenê jî ji bîra bikin wekî ew tem wek bêjin nûnertiya hemû Kurdan nakin. Bi taybetî Kurd ha. Em bêjin ana wek tu bêjî pêkhatê ê neteweyî olî ê ê Rojava ê Bakur û Rojhilatê Sûriya ê Sûriya giştikî ev gelekî baş. Bes çi qasî baş bî gava ku Kurd heme dengê wan ne pê re be, heme piştgiriya wan ne jê re be wê yanî wê ser nigekî be. Ew xeleleke em dibêjin xelel yanî ew şikestinekî xerab e. Ji baweriya min de heger tiştek bê şekkirin divê mesela dîs lê bê vegerandin û vegera lêvegera kurdî mercaiyet û lêvegera kurdî ji li vir e bibe ew kesên ê ku ew konferansê ê 26 ê meha Nîsanê çêkirin. Dîs li wan vegerin li wan biryar û wek bêje ê tiştê ku bi hev re Derxistin we beyana a xîtamî beyana a kotahî a wê wê konferansê. Ev tiştana nebin dîsê berê me wê ne gelekî bi cihek rast be. Mezlûm Ebdî got û piştê piştê civîna Fransayê ew ê ji vî pê de dê ew heyet bibe berpirsên Kurda û bi Şamê re bide bistîne. Lê mixabin civîna Fransayê pêk nehat. Way. Na dîsê jî yanê kekê Mirza divê em zanibin yek grûp çend bihêz bi, çend piştgiriya wê baş bi, çend em bêjin serkeftî bi jî di danûstandinê xwe nêvnetewî de û hundir de wek welatekî wek Fransa gelek giring e piştgiriya wê ji bo Kurdan berdewam be yan Amerîka. Lê çiqasî Em bi hêz bin, hêza kurdî nav xwe ji hemû hêza muhimtir û giringtir e. Gerek evaya neyê paşguh xistin. Evaya gelek muhim e, ev di diriya vê hevdîtina min û te ez dixwazim bînim bîra hemû kesî nabe tu hevalbendê xwe hevalbendê wek bêjê biryara xwe Tê paşguh bixîne û tê wek bêjê car carna wek bêjê danûstandinê pê re zeîf bike yan neke yan jî wek bêjê nebî şirîkê danûstandinan. Eva hanê a herî herî go gerekê tim li ber çavê me ro be. Belê. Ez ez bawer dikim pirsê min di vî warî de pirsê min temam in û saeta me jî bû nêzîkî 50 deqeyê. Eger tiştekî ku tu zêde taybet li ser van axaftina bêjî kerem ke eger na em ê êdî bernameyê bi dawî bînin. Wala tiştê ku me li ser biştexe gelek in. Tiştê ku min ser bipeyvin gelek gelek in. Lê em re konkret be û xwe bela jî neke ji bona ku ew kesên me guhdarî jî dikin em bêjin me. Yek tiştek me bîr kir civîna civîna li Swîsre çima pêk nehat ya jî tiştek wisa hebû ku pê konferansekî bibiya û paşê jî pêk nehat. Walla min jî yanî wek bêjî bihîst lê min neda pê sedemê ku çima pêk nehat ez nizanim yanî hîn jî mesela a Parîsê jî hîna mayî di rojevê de. Yani hîn jî dibêjin wê bibe lê hinin hene xwanê dixwazin ku ew li Şamê be. Me bihîst tew Tirkiye dixwaze li Tirkiyê be. Fîdan gotibû bera navê çi ye Mezlûm kak Mezlûm û Şera ya jî Şîbanî bên Enqerê wek bêjin em ê navbên şêtê nav birayê xwe yê Kurd û Ereb dibikin û ji bîra dikin jî kesek wek bêjê ji bîra nake û wek bêjê. Hemû kes zanê bi wek bêje hedef û armancê wan çi ne ji van gotinan. Belê. Belê mamoste ez dibêjim gelekî spas. Elbet mijar zaf in lê naxwazim em bela bikin ji hev. Niha va êdî ez dibêjim bes e. Gelek spas mala te ava û gotinê te dawiyê û her wiha bêjin heta bernamekî ku em carek din werine ba hev ez ê bêjim biminî xêr û xweşiyê de û her wiha ji bo temaşevanê me ku heta niha gudariya me kirine gelek spasê wan jî dikim. Tu pirsekî ji wan nehat ez nizanim Ozan eger pirs hebû bira bêje eger pirs tune bû Ez ê xatirê xwe ji wan jî bixwazim. Ez jî gelekî gelekî te spas dikim kak Mîrza. Tu karekî gelekî giring dikî, karekî gelekî xweş li nav sosyal medyayê kurdî de ewande mixabin yanî kêşeyê giring, kêşeyê mezin nayên wek bêjê giftûgokirin. Piraniya wan meselan tiştên navxweyî ne, tiştên çi dibêjin hakezayî ne, serî en ne wqasî giring in, ne wqasî yanî bûne tiştên zatî çi dibêjin yek û yek û meselan derdê xwe ji hevdû dibêjin yan jî ya ew kêşiyên ku lazim in ku sosyal medyaya kurdî xwe pê mijûl bike heta dawî wek bêjin rengê xwe nadin. Îja ev karê te destê te sax be tu û hevalbendê te ê wek ê ku vê karê dikin û ez te spas dikim dubare û wan kesê ê ku li me temaşe kir guhdarî kir ez wan jî spas dikim û hêviya ku carek dê tiştekî hîn Wek bêje xweş û giringtir em dim bi hevdû re bi raya xwe bi hevdû re biguherînin bi hev wek bêje guftûgo bikin. Gelek gelek spas êvar baş. Carekî din gelek spas birêz Redwan Badînî û her wiha spas bo temaşevanê ku heta niha bi me re bûne û her wiha spas ji bo hevalê ku heva saetekê li pişt perdê bi me re Qehra me dikişîne spasê wan hemiye heta bernamekî din ez dibêjim hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we êvara we bimîne xweş.